جالی یکتیا کوvarên Tirkiyeyê û yekitiya kovarên cîhanê ve heştemîn Fûara Kovaran an navnetewî dildar-xistin. Nûçeganê me Rolbaşak nal Fûareyê li pêşangehiyê wê derbarê vê Fûarê da agahiyan bi me re parve bike. Em baş Rolbaşak Fûara Kovaran dest pê kir li Stenbolê li gara Sîrkeciyê herwiha bawerim nihat di mêvanên te jî heye Hemrîn Herûrî û Azad Abdulwahîd ku ji Herêma Kurdistanê hatinin beşdarê vê Fûarê bûnin. Tu yê derbarê Fûarê de ji me re çi bêjî herwiha mêvanên te gelo wê çi bêjin? Fermo. Belê Fûara Kovaran em bêjin ne Fûara Pirtûkan li Fûara Kovaran jî bi tenê li dinyayê li Stenbolê tê kirin. Îro dest pê kir em bêjin ji 21 welatan jî beşdarî heye ne tenê ji nava Tirkiyeyê ji derva jî mêvan henin. Ji Tirkiye em dikarin bêjin ku 400 kovar beşdar bûne û ji wan jî 200 em bêjin kovarên ku demkî weşanê dikin û 200 kovar jî kovarên em bêjin dibistanan xwendekarên ku derdixin kovarên xwe hatin evra û yek jî em bêjin ji derva jî nêzî 100 kovar beşdar dibin. Li cem jî ji Herêma Kurdistana Iraqê du mêvanê min henin. Yek ji Duhokê yek jî Hewlêrê. Ez ê bi wan baxivim birêz Hemrîn Herûrî û bixêratin weşana me ji Duhokê hûn tên kovara we çi kovara ji ser çi weşanê dike? Belê, govara me govara zengûbeng e taybeta texa zarokan ve بۆ زارۆکا دەردکەویتن گۆڤارێکە پتر گرنگی دەتە هەندێ بۆ پەروەردەکردنا زارۆکê vê govara li sala 2001 tanûke berdewam e 106 hejmare ji vê govara hederketîne giringiyê dede perwerdekirina zarokî dîsan ev wêneyê nava govarê da mana hindê dedin ku ev zarok em mufayekê jê werbigirîtin dîsan nava govarê da çendîn çîrok dîsan girnijîn dîsan şîret û wêneyên zarokan jî lê têne xwarê me evrûke vê pêşangeha henê da pêşangeha Stenbolê ya nîv dewletî em jî wek govara zengûbeng Herêma Kurdistanê li bajêrê Duhokê ku li bajêrê Duhokê derkevît em beşdarî vê pêşangeha henê bûyne. Kovara we bi tîpên erebî tê nivîsandin ne wisa bi tîpên latînî jî heye gelo? Belê pitiriya wê bi tîpên erebî tê nivîsîn her car wereqekî an du wereqe laperek yan du laper dihête destnîşankirin bû pîtên latînî înşallah me biryara an jî proje daye demê bihêda an jî jimarê bihêda em gelek giringî bideyne tîpên latînî bu hindê bû Kurdistana Tirkî jî bihête hinatin û dîsan bu ev cihên latînî bihête xwendin yengî pê bidin û heger hez bikin bixînin pitir em bişên bi wana fire bikin. Weşanê we bes li Duhokê heye yan li Tirkiye jiyan jî welatên din weşanê we heye? Belê weşana me pitir li Duhokê û qeza nahiyên girêdayî parêzgeha Duhokê ku akirê ye berderaşe zaxo ye têde hinartin bû Hewlêrê jî dîsan bû gelek cihêndî jî têde hinartin û govareke kualêtiyeka û wereqên zor baş ku zarok bişêtin mufay jê bînîtin li vê govara henê de hene. Gelek spas dikim ji spas bû te. Mêvanekî din jî ji Hewlêrê em bêjin Azad Abdulwahîd ew jî serokê nivîsaranî li Hewlêrê em bêjin hûn bixêratin weşana me kovara we jî kovara Raman ne wisa çi kovara li ser çi weşanê dike? Kovarê Raman tabii temen dirêjtirîn govarî Kurdî ye ka temenî 21 sala bi berdewamî derdeçê ta êsta 240 jimareyî lê derçûwa navroşî ew govara govarێkî wêjeyî roşnbîrî ye و توانیوێتی زیاتر لە چەند وەچەیەک لەو گۆڤارەدا کۆ بکاتەوە و ئەو گۆڤارە گۆڤارێکە لە ڕووی جوگرافیەوە پانتایەکی جوگرافی زۆر پانوبەرینی لە کوردستان گرتوۆتە خۆی و نووسەرانی ئەو پارچانەی کوردستان و هەموو ئەو نووسەرانش کە دانیشتووی ئەوروپان توانیویانە ئەو قەڵەمە باشانە لە گۆڤاری ڕاماندا بە یەکتر بناسێنێ و کار و بەرهەمەکانیان بڵاو بکاتەوە. گۆڤاری ڕامان تەبێ گۆڤارێکە بۆ یەکەمین جارە لە شاری ئیستانبول بەشدار دەبی لە پێشانگایەکی نێودەوڵەتی گۆڤار کە بەدەیان و سەدان نەتەوە و گۆڤار و وڵاتی تێدا بەشدارە و ئێمەش وەکو ناساندنی ئەو گۆڤارە و ڕەنجی ئەو هەموو ساڵانەی کە کارمان کردووە لەو پیشانگایەدا بەشدار بووین و گۆڤارەکەمان تا ئێستا یەکێک لە گرفتەکانی ئەوەیە کە خەمخۆرانی زمانی کوردی نەیانتوانیوە پیتی لاتینی لەگەڵ پیتی عەرەبی
یەک بخەن لە کۆنگرەیەکدا ساغی بکەنەوە بۆ ئێمە بتوانین بە ئاسانی لە هەموو پارچەکانی کوردستان لێک حالی بین بەڵام لەگەڵ ئەوەش ئێمە درێغیمان نەکردووە لەوەی کە هێندێک لە داهێنەرانی بواری چیرۆک شعر لێکۆڵینەوە کە بە لاتینی دەنووسن لە باکوور لە ڕۆژناوە ئێمە ئەو بابەتانە دەینینە سەر پیتی عەرەبی بڵاوی دەکەینەوە بۆ ئەوەی خوێنەرانی باشوور ڕۆژهەڵات باشتر ئەمانە ناس بکەن. جارها ئەو لە ئیساڵ ون تێنە ستانبولێ ji bo vê pêşangihê hûnê dîsawerin û ev fuara êmbêjin ji bo nasandinەوە îmkanekê çawa ye. ئێمە تەبێ یەکەم جارە ئەزمونێک وەردەگرین هیوادارم لە داهاتوو سوودمان لەو ئەزمونەی ئەم جارە وەرگرت بێ بتوانین بە شێوەیەکی فراوانتر و باشتر لە ئێستا ئێمە بەشدار بین و بتوانین زیاتر کولتوری خۆمان وێژەی خۆمان زمانی خۆمان بە گەلانی دی بە پارچەکانی دیکە بگەێنین و بناسیێنین و ئەو گرفتانەی کە هەیە ئەو ئاریشانی کە لە ناو زمانی کوردی هەیە لە ناو وێژەی کوردیدا هەیە بتوانین لە ماوەی ئەو ماوەی کە با بڵین پیشانگایەکی تر دروست دەبی بتوانین لە کۆنفرانس و کۆنگرەدا ئێمە دانیشین گفتوگۆ و گەنگەشەی لەسەر بکەین بۆ ئەوی بگەینە ئەنجامێکی باش. gelek spas dikim ji bo hatinەوە. زۆر سپاس بۆ ئێوەش. Fûara Kovarên êmbêjin heya roja sêşemê li vir dê devam ke nehêvê mehî roja duşemê jî dê li vir merasîmekê xelatayînê hebe ji bo kovarên ku serkeftîne dê xelat pêne dayîn em bêjin ku fuar û pêşengiyên bi vî şiklê ji bo pêşketina wêjeyê jî gelekî girîng e bi vî gotinê em gotin ji were bêlin. Belê Erol dixwazim pirsekê li te bikim gelo Kovarên Kurdî yên ku li Tirkiyê tên weşandin wek nûbihar wek zarema wêje û rexne ew ji di vê fuarê de cî girtinin. Mixabin kovarên wekî ku te got nûbihar û yên dinyê ku bi Kurdî weşanê dikin di vir de îsal beşdar nînin bes ji herêma Kurdistanê em bêjin du kovarê ku mêvan kir bi Kurdî weşanê du kovar hatin ji bilê din ji Tirkiyê tinene. Belê gelek spas Erol Başak em ji te û mêvanê te re spas dikin. Qewet